Dem baş temaşevanê min ê hêja bi xelekek nû ji programa we programa Kurd Show. Berî çend rok ez ber exbarê Rûdaw bûm û meyvanê Dilbixwîn Zêwer Şêxo bû, mudîrê tenvîsî yê qenata Ronahî. Min got bi Xwedê tiştin hene û min nas kir vê heftê wê xelekan ser çû. Ronahî dixwest mektebeke xwe li Hewlêrê veke û ewraqê xwe ev çar heyve qedimandine. Lê ewraq cema Seîd çê sekinî mane, ti xeber ji wan nehatiye. Û dixwestin zanin min ka çima heta niha ti xeber nehatiye. Di kam tev de herin binerin ka Dilbixwîn çi got û em vegerin. Ji meselê berdin. Em jî dibînin mafekî me ye, mafekî me yê rewa ye. Wekî gol heme welatên cîhanê dema me xwestiye me ofîsê xwe vekirine di bin siya zagonê de, di bin siya biryar û biryarên hikûmetê yan jî destûra Herêma Başûrê Kurdistanê de. Bêguman Ronahî TV Li ser ti aliya ne xeteriya, li ser hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê, li ser statoya Başûrê Kurdistanê gostatiyeke Kurdî ye, ne xeter. Kak Zîwer, meselen hûn pê nahesin ku zimanê hûn di ronahî de bi kar tînin zivr e, tund e, hişk e li hemberî Başûrên Kurdistanê. Meselen êrişî kesayetiyên Başûrê Kurdistanê yên Kurd dikin. Meselen gotinên ku di medyayê de nabe were karanîn bi kar tînin weke xayîn û sûkayetî û tişt miştî vî awahî ji ber ku yanî ew alî behsa vê yekê dikin û hûn di vî warî de yanî pêdaçûnê dikin hûn difikirin ku 100% zimanekî medyayî bi kar tînin. Yanî wela xebera wa ye jî ha hûn hicûma de dine herî, hûn serokatiya herî, hûn çin û tên devta vêjine wa û taliya metalî hûn dibêjin çawa nehle mekteba xwe cem we vekin. Nexwe te gotin wa bi mafek ji mafê we ye hûn mekteba xwe li Hewlêrê vekin ne? Gelo nexwe çima hûn nahêlin ehzabê ene kesê mektebê xwe bi rehetî di rojava de vekin. Her fetre hûn bela xwe li wa didin, hûn siyasiyê wa digirin, hûn wa dikine hepsa de. Ma ew jî ne maf e? Wela ya we adet e û ya alemê qibhet e. Dikem her meyzên camêr çi bersiv da, belkî me qaneh bike. Dibe ku hin gotin dema hin rastî tu bêjê dibe ku ji bo hineke hişk werê. Mînak yanî niha hin televîzyon bi zimanê Kurdî weşanê xwe dikin lê polîtîka wa ya weşanê dişopênê qet xizmeta netewa Kurd, berjewendiyê Kurd, ewlekariya netewa Kurd nake. Lê weşana xwe bi Kurdî dike. Li Başûrê Kurdistanê jî weşana xwe dikin carna ser Başûrê Kurdistanê re. Lê nayên astengkirin meselen gelo Anadola ku gotina Kurdistan bi kar naênê hîn weke Serok Eşîr rayedarên Başûrê Kurdistanê bi kar tênê ew hişke yan jî Ronahî TV. Bêguman Ronahî Niha rastî di vê de xebera tê ji berê de gotina rastî tehl e. Lê dizanî çi rastiyê tehltir e? Nerastî û bêbextî. Yan jî ku yek çavê rastiyê li xwe bigire û ji xeyrî xwe re veke. Ev ji her tiştî xirabtir e. Ev ne ji we tenê re ye. Ev ji Ronahî, Rûdaw, hemû qenatê Kurd divê rastiyê ser xwe bimeşînin berî xeyrî xwe. Û ya dua ka were vir. Divê ev çar heyva we qedimandî. Yanî piştî wê ne bi gelekî halderxerî derket ku pêşmergê Rojava çete ne. Û hê hûn li hêviya muwafeqê ne jî. Ez çi bêjim ewa? Dê ka werin hûn hemû. Ez ji we re bêjim kî çete ne. Ew şervanê YPG'ê, ew pêşmergê şer dike, can û cesed fîda dike, hew ji bo tiştekî ku Kurdistanê azad bike, serê xwe pê bilind bike. Gelo go ew çete bin, êdî qîmetê min û we çi dike? Gelo go ew çete bin, qîmetê min û we êdî çi dike? Dê werin de hûn zanibin çete kî ne. Çete ew ê li ser kursiya rûniştî ne. Zik ti dibê qey bi halekî ne û berî ji pera tijî ne. Di dema ku dayikê şehîda birçî ne, heqê nan bi zarwê wa re nîne.